Provokasyona Hecî Şe'bî li dijî Herêma Kurdistanê û helwesta ku divê Kurd nîşan bidin. Rojhilata Navîn îro di nav agirekî dijwar re derbas dibe û operasyona ku Îsraîl û Amerîkayê li dijî Îranê daye destpêkirin mehek li pey xwe hişt. Di vê şerê ku hîna dawiya wê ne diyar e de her du alî jî planên nû pêş dixin da ku eniyên xwe berfireh bikin. Lê di navenda plana Îranê de Iraq û Kurd hene. Dema em li dîroka nêz dinêrin, em dibînin ku Îranê di dema Bihara Erebî de bi zanebûn berê DAIŞ'ê da ser Kurdan da ku rê li ber serkeftina wan bigire. Hin derdor dibêjin qey Îran li dijî DAIŞ'ê bû, lê rastî berevajî vê ye. DAIŞ li Iraqê xwedî têkiliyên rasterast û nerasterast bi Îranê re bû û ji Şîeyan bêtir bi hovîtî êrişî Kurdistanê kir. Îro jî heman senaryo bi navekî din li dar e. Îran dixwaze bi êrişkirina Heşda Şe'bî li ser Kurdan wan bi şer û aloziyan mijûl bike û di heman demê de sîstema federal a Iraqê bi temamî hilweşîne. Heşda Şe'bî êdî ne tenê hêzeke wekîl e, ew bi temamî veguheriye beşek ji artêşa pasdarên Îranê û îro dewleta Iraqê ne ji Bexdayê lê ji aliyê wan milîsan ve tê birêvebirin. Ji bo pêkanîna vê plana wêranker, Îran êrêşên provokatîf li dijî Herêma Kurdistanê dijwartir dike. Armanckirina baregeha lêvegerê neteweya Kurd û sazomankarê aştiyê Serok Barzanî ji aliyê Heşda Şe'bî ve û her wiha armanckirina mala Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî parçeyekî ji vê provokasyona mezin e. Çawa ku duh DAIŞ'ê zêdetirî her kesê êrişî Kurdan kir, îro jî Heşda Şe'bî bi hênceta hebûna Amerîkayê ji Bexdayê zêdetir Hewlêrê bombebaran dike. Armanc pir eşkere ye, bêhêzkirina stûna tekoşîna neteweyî ya Kurd anku rêbaza Barzanî. Ew dixwazin Hewlêra ku îro herêma herî ewle û geş a Rojhilata Navîn e veguherînin qada şerên mezhebî û kolonyal. Di vê qonaxa metirsîdar de Kurd tenê bi hevgirtineke neteweyî dikarin pêşiya van xeteriyan bigirin. Lê belê di vê mijarê de di nav tevgerên sereke yên Kurd de lawaziyek û bêdengiyeke xemgîn heye. Tevgera Barzanî di bin van êrişiyên giran de bi tenê hatiye hiştin. YNK ji tirsa berteka gelê Kurd êdî hevkariya xwe ya bi Heşda Şe'bî re bi eşkere nîşan nade. Lê belê ew hîn jî li benda lawazbûna PDK'ê ne da ku bi piştgiriya milîsan xwe bikin hêza sereke û kursiyên Bexdayê mîsoger bikin. Heya niha jî van hêzan bi wêrekî negotiye ku Heşda Şe'bî êrişî axa Kurdistanê dike. Li aliyê din pkk di dema ku Kurd di serdemeke wisa hestiyar re derbas dibin, bi rojevên direw ên mîna azadiya Ocalan û pîrozbahiyên rojbûna wî hişê gelê me mijûl dike. Di bin navê banga yekitiyê de lîstikên siyasî dimeşînin, lê di heman demê de bi piştgiriya Heşda Şe'bî li Şengalê konferansa li dar dixin. Encama konferansên wan ne azadî, lê entegrebûna wê Iraqa ku ji aliyê Heşda Şe'bî ve tê birêvebirin e. Divê Kurd bi rewşenbîr û siyasetmedarên xwe ve van hevalbendên dagirkeran di nav xwe de nas bikin û wan teşhîr bikin. Divê em baş bizanîbin ku tevgera Barzanî di şexsê Hewlêr û Hikûmeta Herêma Kurdistanê de kevirê bingehîn ê hebûna azadiya me ye. Di vê serdemê de yekîtiya rastîn ew e ku em li dora Hewlêrê bicivin û her êrişekî li ser Barzanî û paytexta me wekî êrişekî li ser rûmet û pêşeroja hemû Kurdan bibînin.